Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 167. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê behsekê, çi ye navê behsa me? Dibêje Babu istihbabi kewni saqil qewmî axirahum şurben. Ev behsa hel derheqê wê de ye ku wextê yêke meşrûbatekê, ovekê yan şîrekê teqdîmî meclisekê bike. Yanî ew ovê digerîne on şîr digerîne ser meclisekê. Lazim e ew ê ku jê re dibêjin saqî yanî ew ê ku ovê îkram dike lazim e ew dîvahiya hemiya vexwe. Ewil ovê bide ehlê meclisê piştî hingê ew vexwe. Ne ku ewil ew vexwe piştî hingê îkramê îkrama wa bike. Ew yanî. Lazim e ev tiştek musteheb e, tiştek muwafeqê suneta Pêxember e aleyhî selatû selam û ev tevgera he. Hedîsa 773 An Ebî Qetadete radiyallahu anhu anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Qetade hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku Pêxember aleyhî selatû weselam hûrî gotiye. Saqil qewmî axiruhum şurben Ew ê ku ovê dide xelkê, ovê yanî îkrama xelkê dike an tiştek ya vexwarinê îkrama xelkê dike, lazim e ew dawiya hemiya vexwe, piştî hemiya vexwe ovê an wê tişta ku îkram dike. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Em hatî serê bendeke de dibêje babu cewazî şurbî min cemî'il ewanî tahîretî xeyrî zehebî wel fiddetî. Dibêje ev behsa he caiz e vexwarina avêj çiqo firaxa tahir. Çi qofraxa paqij û tahir, çi em bijîn meşk be, çi cerrik be, çi denik be, çi miqewr be û çi em bijî surahî be, çi be, mû kare avê jî vexwe ji xeynî ji xeyrî firaxa zêr û zîv. Ew firaxa ji zêr û zîv hatî çêkirin xaric ji tişt çi çiqa firaxa tahir mû kare tişta jê vexwe. Ve cewazil ker'i mû xwe bitewîne ovê li ser em bijî bîrekê, ser em bijî cûwekê, ser birkekê mû xwe bitewîne û ovê bi devê xwe vexwe ev jî caiz e. Yanî ne ku illah dibe mû kulma xwe vexwe yan jî mû em bijî firaxkê vexwe ev ne şert e. Mû devê xwe dêne ser ovê vexwe ev jî caiz e. Ji re dibêjin ker'i. Çi dişte ker? Ve huwe şurbu bil femî minen nehrî ve xeyrîhî. Çi nehr be, cû be û çi em bijî bîr be, çi birk be, mû kore deve xwe dene ser û vexwe, jê re dibijin ker. Ev caiz e. Bi xeyrî înain wela yedên, pê firax û pê dest, ne ku bi kulma xwe, ne ku firaxê jî mû kore welî vexwe. Ve tehrîmî îstîmalî îna'i zehebî wel fiddetî fi şurbî wel eklî we teharetî we saîrî wucûhil îstîmal. Bêje heram e îstîmalkirina firaxa zêr û zîv çi çi ji bo xwarinê, çi ji bo vexwarinê, çi ji bo em bijî destmîjgirtinê û çi bi awayekî di îstîmalkirina Îstîfadekirina ji firax û zêr û zîv ji bo vexwarina avê, ji bo xwarinê mû bixe bike firax û ji bo em bijî mû bike misîn pî avê mû bike surahî tiştê welî pî avê vexwe û xwe mesela destmêjê pê bigire û bi awayekê dijî çi awakê awakê be bila wî awayê be îstîmalkirina firaxên zêr û zîv heram e. Ev bên ev bende hel derheqê vê meselê de ye. Hedîsa 774 ê. An Enes qala, ji Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Enes, qala hadara hadarat salatu, dibêje wextê nimêjê hat, wextê nimêjê hat, feqame men kana qerîbe darî îla ehlihî, heçî mala wî nîzîkî wê dê, rabî ço mala xwe, destmêja xwe li mala xwe bigire û were. We beqiye qewmun, vêca hin însan man wê dê, mala wan ne nîzîk bî ew neçûn ew man wê dê, feutiye Resûlullahî bi mixdabin min hicaretin, vêca firaxik, em jî cirnikekê avê, firaxekê avê, vêca ji kuça hatî çêkirin, anîn ji pêxemberê Xwedê re tijî av, yanî av tê de heyî. Fesahura l-mixdabu en yabsuta fîhî keffehu, ew firax ewqa biçûk bî, yanî destê mirova jî naço tê de, ewqa biçûk bî, weke em ji wê misînûkekê welî biçûk bî, ne gel firaxek mezin bî. Fetewadda el-qewmu kulluhum, vêca hemî ehlê wê meclisê hemiya ji wê avê destmîj girt, qalû kem kuntum, vêca gotin, Gotin, Enes, hûn çend însan bî li wê dê, ew ê ku bi wê firaxo biçûk destmêj girtîn? Qale themanîne we ziyade, em on heştêh bî, on ji heştiha zîdetir bî. Yanî heştêh û em jî nût tiştik welî, yanî ji heşt, on heştê, on heştê û ji heştiha zîdetir. Yanî ev mucîzeyeke Pêxemberê Xwedê ye aleyhissalatu vesselam. Ev Of dua wî bereket bîye. Em wê em vê ji vê hedîsa hev fêhm dikî. Ve fî rîwayetin li Muslim ve fî rîwayetin lehu li Muslimin dîsa hedîsek hem li Buxarî de dest bikirî û dest cih bî û hem jî li Muslim de cih bî. Hedîsî kûrî jî heye, Enne nebiyye de'a bi îna'in min ma'in, Pêxemberê Xwedê got, Firoxekî avê ji min re bînine, feutiye bi qedehin rehrahin fîhî şey'un min ma'in, feutiye bi qedehin rehrahin, belê, ewa firoxek biçûk, firoxekî avê biçûk anî ji Pêxemberê Xwedê re, feweda'a esabi'ehu fîhî, tiliyên xwe Pêxemberê Xwedê êxist nav wê avê de, û qale Enes, Vêca pêxemberê xwe tiliya xwe xist, tiliyên xwe xist nav wê avê de û dua kir, qale Enes, Enes dibêje, Fecealtu anzuru ilel ma'i yenbu'u min beyni asabi'ihi, min nêrî av ji navbeyna tiliyên pêxemberê Xwedê diherike, weke kaniya, weke kaniya, weke pênc kaniya av ji tiliyên pêxemberê Xwedê diherike. Fehezertu men tewadda'a minhu ma beyne seb'îne île themanîn. Ewelî texmîn dikim ji hefteha heta heştiya mirov ji wê avê destmîj girtin tîra hemiya kir ji bo dua û bereketa Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu wesselam. Belê. Ve an Hedîsa hedîsa 775 Hedîsa 775 Ve an Abdullah ibn Zeyd qale Ji Abdullahê kurê Zeyd hate neqilkirin dibêje Etana Resûlullahî feexrecna lehu ma'en fî tewrin min sufrin fetewadda'a Pêxemberê Xwedê hat nik me. Hot mala me, Feexrecna lehu ma'en fî tewrin min sufrin fetewadda'a me av jê re anî li firax li misînê sifir de, misîrê sifir de yê baqir yê sifir de me av anî ji destmêja wî re, destmêj girt bi wê ava firaxa sifir de li misînê sifir de, sifir mana baqir. Wî de Pêxemberê Xwedê destmêj girt. Em ji wir fêhm dikî ji xeynî firaxa zêr û zîv mû ji hemî ji hemî firaxa de kore hemî firaxa de kore avê îstimal bike. Rewahul Buxarî. Ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 776ê. Ve an Cabîrin radiyallahu anhu ji Cabir hate neqilkirin Xwedê jê razî be. Enne Resûlellahî sallallahu aleyh we selleme dexele ala raculin minel ensar, Pêxemberê Xwedê daxilî zelamik ensarî bî, yanî daxilî mala zelamik ensarî bî, ço mala zelamik ensarî, yanî ehlê Medînê. We me'ehu sahibun lehu, vêca hovolîkê Pêxemberê Xwedê jî nek bî, yanî sehabîkê yê wî jî nik bî. Feqale Resûlullahî În kâne indeke mâun bâte hâzihi leylete fî şennetin ve îlla kera'nâ. Pêxemberê Xwedê got wî ehlê malê, heke. Ovik li cem te hebe ku îşev yanî şêv ser de derbas bî. Şêv ser de manî me ovo şêv ser de derbas bî hûnik e. Hûnik e cemidiye piçkê. Heke ovo yanî şevî dî mayî yanî şêv ser de derbas bî nik te hebe em ê vexwî. We îlla kera'na heke nebe em ê biçî ser cûê devê xwe dênî ser ovê vexwî. Ovo cemidî cem te hebe em ê vexwî nebe em ê biçî li ser cûê devê xwe dênî ser vexwî. Rewahul Buxarî ev hedîsa hecî Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Belê hedîsa 777. Ve an Huzeyfete radiyallahu anhu qal Ji Huzeyfe hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Inne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme nehana anil harîrî ve dîbacî ve şurbî fî aniyeti zehebî vel fiddetî. Dibêje Pêxemberê Xwedê men'a me kir, nehya me kir cilê hervîşim. Cilê hervîşim û cilê dîbac. Ew jî qismekî hervîşim e. Ve şurbî fî îna fî aniyeti zehebî vel fidde. Vêca xwarin û vexwarina Ji firaxa zêr û zîv. Gotin ne dîbac ne hervîşim wernegirin û men'a me kir ji vê pêxemberê Xwedê, men'a me kir çi tişt de ji vexwarina ji firaxa zêr û zîv. We qale ve pêxemberê Xwedê hûlî ji me re got, Lehum fid-dunya hiye lehum fid-dunya we hiye lekum fil-axîretî. Ev hervîşim û dîbac, firaxên zêr û zîv kafir Yê ko behra bila ko kofir îstemal dikine li vê dinyayê de bila hûn jî axretê îstemal bikin. Yanî axretê de cilê mirovan yê hervîşin bin, yê ehlê cinetê hervîşin bin, firaxên wê ji zêr û zîv bin, lê belê li vê dinyayê de memnû e, qedexe ye mirovê mumin yanî mirovê mumin wa îstemal bike. Lê belê zêr û zîv mesela em jî wergertina wergirtina mesela xemilandina bi zêr û zîv û yan jî wergirtina cilê hervîşim ji jina re jinên misilman re caiz e ji mêra re ne caiz e. Muttefequn aleyh ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 778. Ve an Ummî Selemete radiyallahu anha, ji Ummu Seleme hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlallahî qal, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam hûnî got, Ellezî yeşrebu fî aniyetil fiddetî, ew kesê ku ji firaxa zîv tiştekê vexwe, înnema yucerciru fî batnihî nara cehennem, ew agirê cehnemê berdide meda xwe de, berdide zikê xwe de. Yanî ew agirê cehnemê tijî zikê xwe agirê cehnemê dike. Yanî qedexe ye, memnû e, lazim e of û av û xwarin ji firax û zêr û zêr û zîv neyê xwarin û vexwarin. Muttefeqûn eleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Ve fî rîwayetin li Muslimin, bica rîwayetik di da ku li Muslim da kitaba Muslim da cih girtî, hûrî dibêje, Men şerîbe fî îna'in mîn zehebin ew fiddetin, kesê ku ji firaxik zêr yan jî zîv vexwe, tiştekê vexwe, fe înnema yucerciru fî batnihî naran mîn cehenneme, ew ji agirê cehnemê êgir, agirî, tijî zikê xwe dike, tijî meda xwe dike. Belê ev behsa xwarinê û vexwarinê xilas. Xwişk û birayên delal behsa xwarinê û vexwarinê xilas. Em hatî behsek nû, behsek cuda. Behsa çi ye? Dibêje kitabû lîbas. Kitaba kitaba behsa cilwergirtinê. Em vê behsa hebila mîn li dersek de Em li vê dê bisekinî, lê belê ricayê kiya me ji hewa ye, ez car roman bîra hewa tînime, va vîdeoyên me bilav bikin, bila gelî gelek însan îstîfade jê bikin, bila hedîsên pêxemberê Xwedê ji xwe re bigirine, pê hîn bibin, dînê xwe pê nas bikin, ku çawa weke misilmanekê yê bijî, heyata xwe bidomîne, bila ji xwe re bigirine, em ji xwe re hemî bigirî û emel pê bikî, rica min ji hewa her keskê Mesela em jî kêm kêm 5 insana 10 insana bide naskirin û bike abone belaş xêra xwe bike abone vê qenala me heta dersê kiyameya de bimênin xêr û xweşiyê de.